Berî 26 salan li sînorê qeza Amêdiyê serhildana xelkî bi dijî rejîma Be'es hate encamdan. Lê piraniya hêza leşkerê Iraqê û digel zêrevanên komarî li nahiya Sersingê dibine cih bûn. Lewma jî serhildana xelkê wê deverê ya zehmet bû. Sersinkê ya dûrpêşkirî bû bi eskerî ve, şiloyê leşkerî ve, bi hêzên yê hikûmetê taybetî Heres Cumhurî û yê Dîwanê Rîase ve û her çekekê qursê li Iraqê hebîtin, ew çekê qurs îna bû kiribû di Sersinkê de û dewro ber Sersinkê. Ji ber çi? Çimku Sersinkê hatibû hilbijartin, bû bi cihê bihên vedana wan û qesr û qusîr lê hatine çêkirin, 53 qesr lê hatine çêkirin yê di ser Dîwanê Rîase ve bûn, ev ji bo zêrevanî kirina wan bû. Li vê cadê ku dikevîte sinûrê nahya Sersing sê ji xelkê nahya Navirê hatine şehîdkirin û heft kesên din jî hatine birîndarkirin ku piraniya wan ji xêzanekê bûn. Hal vêre ev cihê vî xonî he ke berê komîra bi denê girê ehe meqer sirî bû. Reb yeka dijî pê hel bû serî serê girê ehe bû. Reb yeka dijî dîsa li destê çepê bû. Ew sê rebiya teban wextê em hatîn wan her sêka şer kir. Bizabit teban ev mucemea li vêrê nebû piştî hingê hatiye avakirin mêrg bû hemî. Xulpekê dara mazî bîran baş têt li vêrê bû. A li vêrê şer teqel gel me hate kirin. Sê şehîd wê rojê ke du mamên min bûn. Em heft jî birîndar bûn, her heft em jî pismamê têk bûn. Şehîdê serhildanê ne li ser sinkê bi tenê devera Amêdiyê hemiyê ev her sê şehîde bûyne. Mezin û dilovan, silav û rêz. Her bi vê bîreweriyê çendîn çalakî dihêne rêxistin. Lê dîsan hewlatî taradekê ji destkeftên serhildanê net razî ne û dixwazin pitir xizmet bête kirin. Xelkekî umêdek hebû ku wextê raperîn kirî ku piştî wan raperîna li ser rejêma gor be gor armancên xelkê gelek min rastî bes mixabin her çend e jindekê hatine kirin belê mixabinî ve em bêjîn ew armanca xelkê pê tivî dirist nehatiye cêbecêkirin. Piştî serhildanê bi pitir ji 20 sala cadek hate binavkirin bi navê Cada Şehîdên Serhildanê. Lê weko yek ji birîndarên roja serhildanê daye diyarkirin. Şehîdên serhildanê li deverê tenê sê kes bûn. Lê di vê tabloyê de yên rojanên du dîv de jî hatine şehîdkirin tê de hatine nivîsîn. Nîhat Oremariyê NRT, Sinûrê Qeza Amêdiyê.